Rêjeka zor ya aware û penaberan li Zaxo akincî bûne û ji bilî hatina kirêkarên biyanî bo vî bajêrî û xelkê Zaxo dibêjin evro ew bûyne xudankar û em bêkar di mal da mayne. Xwedê wekîm te bi nîne. Hebe cî kêm e. Ek hesab ji noqta zaf dikevite ser. Ê biyanê dê pitêrê bo şol kir. Zan çawa kêmtir e. Kêmasî kêmtir e. Dê mîn heta derengiyê şev. Bo asnûke wê ev kesê xwe yek jê me heta dimayekê mirov şol nakit bo parek berneketî bi. Dê nevêrê wana pitir e. Pitir dikevit. Nûke bes min mexzenê şol dikir. Min sekirî çawa sekirî kedî dê cihê min û kêmtir dê şol kir. Rabî şekir em derê can hindek dî natin. Şol nîne. Xama kî ev bêjtin şol e û gencê me şol nakit. Bila bêtin ev sîka Zaxo da. Ez ê bûyî hezara tayînim dê rojê bi 10,000 şol kim. Ha ve dê helaqa xwe firoş dê dit kiriya xanî. Ma ne guneh e. Ka dibêjin şol e. Dê were vî bi deh şol yekel defte şol nekir rojê bi 10,000 jî tu çi dibêjî bêje. Dê meselen yê biyanî nitin dê heyvê 4-5 wereqa ditê. Yê me dê bêjtê welatê dê meselen du wereqa şol kê. Welayê me neşî şol ket wisa. Sendîka kirêkaran jî heman axiftin ya heye û gileyên wan jî li ser karkirina kirêkarên biyanî û bêkariya xelkê deverê ya heye. Ew jî dixwazin yasayek hebitin bo rêxistina karî, bo hindê delîvên karî, bo kirêkarê navxweyî û xelkê deverê berdest bibitin. Bi rastî ev kirêkarê biyanî tetîrekê yekcar zor ya li ser kirêkarê me kirî çiku kirêkarê biyanî wextê li vêrê şol dikit yani pitiriya wî aware ye. Aware ji piyasayekê di nav me de li vêrê şol dikit û çi yasanî ne bêje bila kirêkarê biyanî yan aware bila şol nekin. Û ekîd ev jî em gel em wek sendîka kirêkara yani ekîd li gel hindê nînin. Em barîtin eger mesela kirêkarê yê aware bit wextê li cihê xwe şol dikit yan cihê xwe dimînitin hemî pêdawîstiyê wî tên bertesî wî dibin. Vica ew tê şolê kirêkarê me jî dikit lema kêmasî di nav kirêkara de peyda dibit û hez dikim jî yasayek hebit yani welew çi yasa nînin ku me delîvê bidin me em nehêlin kirêkarê biyan an yê aware şol bikit bes hêvî dikim yasayekî wisa peyda bibit delîvê bo kirêkarê me peyda bibit. Ez Tirk hatim em mala me hemî hatine vêr em şol dikin. Em ji Mîsirê hatin mala me hemî hatin vêrê şol dikin. Em ji Sûriyê hatin mala me hemî hatin vêrê şol. Ez ji xelkê Zimarim em mala me hemî hatin vêrê em şol dikin. Ez ji xelkê Sihêla me em kes û kar vê hatin vêrê em bi xwe şol dikin. Ev e nimûneka biçîk e ya wan kesên ku ji derveyî Herêma Kurdistanê û her dîsan jî ji bajêr û bajarokên din yên Herêma Kurdistanê qesta Zaxo kirîn û li Zaxo kar dikin û ev rû gencê Zaxo û xelkê Zaxo jî gazda wê çendê dikin ku ew bêkar mayne û tenê kesên biyanî kar dikin. Lewma daxwaz dikin kar bê terikxistin bi hindê ku ew di bajêrê xwe de bêkar nemînin. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.